Li navenda tîrêj li bajarê Hesekê Dr. Azad Elî destnîşanî giringiya pirtûka şerefname kir bi navê xwendinek nûh serşerefname. Şerefname sala 1596 hatiye nivîsandin. Li gorî xwendina Dr. Azad Elî 22 mînakê newek hev ji pirtûka şerefname hatine peydan û mînaka rastîno hatiye peydan li zanîngeha Oxford li Brîtanyê. Bi nivîsandina destê Şerefxanê Bedlîsî bixwe. Li Kurd ez dixwazim bêjim ne ji bo provokandê bi rastiyekî xîlalê xwendinê min 10 sala Kurd navenda şehristaniya Rojava ne. Rojhilata Rojavayê Asya û navenda Rojhilata navînin lê belê hatiye veşartin em perçiqîne û psîkolojiya me şikestiye û divên baweriya xwe vegirin. Nama wek me gotî çavkaniya yekê ji bo dîroka dewlet û mîrnişînên Kurdî ya dirdûyê me da pêş got ev rêzgirtin serxwebûnê dikir. Xwe bîrmendek bû Şerefxan, ramanê serxwebûna Kurda rêz lê digirt. Ji ber vê yekê jî me xwest em hinekî bidin ber çava vê mesela nêrîna Şerefxan serxwebûna Kurda de û dîroka Kurda de. Ji aliyê dîve jî me em dixwazin bêhnin bîra xelkên xwe xwendevanên xwe got me pirtûkeke dîrokî serekî heye navê şerefnameya bi zimanekî zanistî hatiye nivîsandin û ji bo armanca wê ji bo dokûmentkirina jiyana Kurda a siyasî û cîvakiya kevne. Herdem dîrok bi destê xurta tê nivîsandin. Ji ber vê yekê Dr. Azad Elî dinere got dijminê Kurda dîroka wî li pîvana bejna xwe dirûtiye.